Ya dî ku ketina evê evan tawanên mezin de qestkirina însanê sahir, însanê erraf, însanê xudanê niviştiya û xudanê bazbenda ku biçit deve yan birêkekê bêjit jinka min eyalî nabit yan malê min ê hate dizînê kace bo min sehkiyê, kace kê bire bo min niviştiyekê çêke an kurê min ê tirsay an yê holê hatî kace an pata kesk bi destî veke. Eva hejik şirke bi Xwedê Teala bisurmanan. Ewil şî berî em qesta evan însanê direwker bikin Xudanê van şola. Bila em bizanin kese xeybê nizanit ji Xwedê Teala pêvetir. Qul la ya'lemul geybe men fis semawati vel ard illa Allah. Xwedê Teala tenê xeybê dizanit. Pêxemberê Xwedê Teala xeybê nizanit. Gelek cara Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mal ve daêk dergehî qutit. Pêxember aleyhi salatu ve selam dabêjit ew kî li pişt dergehî. Pêxemberî nidizanî kî li pişt dergehî ye. Fekeyfe însanekî evrûke direwker bêjit ez ê zanim kê parê te dizîne, ez zanim mişkîla te hosan e, ez zanim eva bi serê te hatî. Însanê bisurman gelek vê çendê mestir e. Qesta evan însanê direwker nekin, ev e bes bo malê dinyayê hîlal bisurmana dikin. Pêxember aleyhi salatu vesselam ku Xwedê Teala di Qur'anê de dibêjit ser ezmanê pêxemberî bijit lew kuntu a'lemul geybe lestekthertu minel xeyrî ve ma messeniye sû bêjit eger min xeyb zanîba eger min zanîba dê sibehê çi çêbit da gelek xêra bi dest xwe veînim û çi zarar û ziyan li gel min il min nedgehiştin. Ev însanê ti evrûke çêdeve tu dibêjiyê sehkê kace boçî rizqê min nîne boçî ez şole dikim hosane. Eger rizq û şîfa bi destê wî însanî ba ew însane da da rizqê xwe zêde kir. Eger saxkirina nisaxa bi destê wî ba ew însane bi xwe yê nisaxet bitiyê qesta dixtorî dikir tu bo qesta wî dikê şîfa ya bi destê Xwedê Teala ku ilmê xeybê yê bi destê Xwedê Teala de alimul xeybî fela yuzhiru ala xeybihi eheda Xwedê Teala bi tenê alimê xeybê ye kesek xeybê nizanit ebeden. Qesta evana neke eve bo malê dinyayê hîlal bisurmana dikin. Kesek nizanit dê sibehê çi çêbit. Kesek nizanit vêca evrûke dê berê xwediyê dê bi vî hiccetî sera ku Xwedê Teala eyalekê bide dê dê qesta qebra kir. Aya Pêxemberî aleyhissalatu vesselam çawa behsê wana kire ev ê qesta evan însanê direwkere dikin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men eta arrafan fesealehu an şeyin lem tuqbel salatuhu erba'ine leyle. Bêjit her kesekê biçit dev xudanê niviştiya û bazbenda û fincanê qehwê an evê stêra û esbabê felekî ku dê bêjite te ya hol te hatî. Bêjit yê biçite dev vana bes pisyara tiştekê jê bikit bawer ji jê nekit. Bes dibêjitê tu çi dibêjê bo vî tiştî? 40 roja nivêjê vî însanî jê qebîl nabin. Bes tu biçê deve, tu bêjê min bawerî ji pê nîne, bes dê pisyar jê kim. 40 roja nivêjê te qebîl nabin. Ba ew însanê biçit deve û baweriyê jê bikit hukmê wî çi ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje men eta arrafen ew kahinen fesealehu an şeyin Her kesekê biçe dev errafekê yan kahinekê pisyara tiştekê jê bikit fesaddeqehu bima yequl belê baweriyê jê bikit ku ew tişta wî decalî bû gote lem tuqbel salatuhu feqed kefere bima unzile ala Muhammed Pêxember dibêjit evî kufrî kirib wê ewa Xwedê Teala bo pêxemberî hinartî. Em dua ji Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala me ji wesaîlê şirkê û rêkê şirkê û kufrê hema dîr bêxit. Xwedê Teala berê me bidit tewhîdê, me şehreza bikite sunnetê de.